Ji panoramaya heftane dem baş pinêrêne. Em bi geşidanên girîng yên heftane li pêşberî we ne. Saziyên Kurdan li Şirnex, Colemêrg, Wan, Êlih, Mêrdîn, Amed, Semsûr, Meletî, Dîlok, Mêrsîn, İzmir, Stenbolê û gelek bajarên din derbarê Pazdeh Gulanê Cejna Zimanê Kurdî de bername li darxistin. Di bernameyan de diyar kirin ku 100 salên ziman, çand û nasnameya Kurdî tê înkar kirin û xwestin ku zimanê Kurdî demildest bibe zimanê fermî û perwerdehiyê. Li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi boneya Cejna Zimanê Kurdî çalakî û şahî hatin li darxistin. Nûner û rêveberên KCD, DBP, TJA û HDP ji bo balê bikişînin ser tecrîdkirina rêberê PKK Abdullah Öcalan ê 23 salan li girtîgeha İmraliyê tê ragirtin, şandeyek şand gundê Amarayê. Ji gelek bajaran welatî û nûnerên van saziyan berê xwedan Amarayê. Şandeya ji van saziyan pêk dihat, xwest meşekê li dar bixe. Lê diketina gunda leşkeran şande asten kir û neh şandeya ku parlamenterên HDP ji di nav de biçin gund. Welatiyên ji Pirsûsê û Çewlikê çûn xwe gihandin ber mala Öcalan. Birayê Öcalan Mehmet Öcalan, parlamenterê HDP Ömer Öcalan û xizmê Öcalan Ali Öcalan mêvanên xwe pêşwazî kirin. Malbata Öcalan ku bertek nîşanî astenkirinê da zanîn ku 2 salin tu agahiyan ji Öcalan nagirin û xwestin demildest deriyên İmraliyê bên vekirin. Li aliyê din şandeya KCD, DBP, TJA û HDP ku çûyîna wan a Amarayê hat astenkirin, ji bo balê bikişînin tecrîda li İmraliyê tê meşandin li pêş avahiya HDP xelfetiyê daxuyanî da çapemeniyê. Hevseroka giştiya DBP Saliha Aydeniz a di daxuyaniya bi armanca bertek nîşandana tecrîda li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan hatiye li darxistin de axivî, destnîşan kir ku sedemê qeyrana li rojhilata navîn bêhuquqiya li İmraliyê û banga têkoşîna bi hevre li gelan kir. Endama koma aştî ya Duyan Aysel Doğan ku bi bangevaziya rêberê PKK Abdullah Öcalan di sala 1999 de ji Ewropayê hatibû Tirkiyeyê li bajarê Köln ê Almanyayê jiyana xwe ji dest dabû. Nûnerên rêxistinên civakî û malbata Doğanê cenaze di Çardê Gulanê de li Amedê bi duruşmeya şehîd namirin pêşwazî kirin û şandin Dêrsimê. Dêrsimiyan li pira Seyîd liya navçeya Mazgirtê cenazeyê Doğanê pêşwazî kirin. Komê cenaze ji vir şandin mala Doğan a li taxa Gazik a Dêrsimê. Lê polîsan rê li pêş cenaze girt û nehişt kirse cenaze bibe taxa Gazikê. Li ser vê yekê girse li noxteya kontrolê ya polîsan rûnişt. Girseyê piştî helaliyê derbazê goristana Asrî ya li geliyê Plûmirê bû. Piştî demekî dirêj, girseyê xwest tevî wesayeta cenaze têkeve goristanê. Bi vê yekê re polîsan bawayekî tund êriş bir ser girseyê. Polîsan bi ava şit êrişî girseyê kir. Di dema rageşiyê de polîsan wesayeta cenaze revand û ew ji girseyê bi dûr xist û bir hindurê goristanê. Cenazeyê Aysel Doğanê tenê ji aliyê ferdên malbatê ve hat veşartin. Êrişên ku Tirkiye bi hevkariya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK di hevdê Nîsanê da li dijî herêmên Zap, Metîne û Avaşînê da destpêkirin ji hewayî û bejahiyê ve didomin. Li gor agahiyên ku Ajansa Nûçeyan a Firatê Anefê derbas kiriye, navenda ragihandina çapemenê ya HPG bîlançoya mehekê ya êrişan bi daxuyaniyekê aşkera kiriye û ragihandiye ku Tirkiye di nava mehekê de 917 caran herêmê bi balafirên şer bombebaran kiriye û di êrişan da 427 leşker hatine kuştin. Li aliyê din bertekên li dijî êrişan jî didomin. Ji pêşmergeyên Dêrîn, dayê Gelawêş, diyar kir ku dîroka PDK bi xiyanetê dagirtiye
û destnîşan kir ku pedeke xıyanetê li nirxên neteweyî dike, divê hemû Kurd li dijî xıyanet û dagirkerî dakevin qadan. Rêveberên Mebya Dera Şirnexê bertek nîşanî êrişên AKP MHP'yên bi hevkariya pedeke tên kirin dan û wiha bank li Erdogan kirin. Ji bo çareseriyê guftugoyê pêş bixin. Em banga guftugoyê dikin, lê ew êriş dikin. Kurdistan ne axa Tirkiye ye û bila xwe ji axa me vekişînin. Dayikên aştiyên Êlihê jî bertek nîşanî êrişan dan û gotin. Ez bêjim qeyte Helepçe ji bîr kir. Ew qas qetlîama Helepçe teşbîr kir. Gelê xelqê wî, gelo xeda û wan zarokê devê wan pêsêrê de wan zarokê ku kimyasalê şewitîn qey we ji bîr bikirin. Ew zarok kî bûn? Ew zarok zarokê me bûn, ew zarok birayê me bûn. We hate xel dîwar wel sînor qeliban û hatin wallahî me cilê canê xwe me batanîk eşxwar neşt me da we. Ama îro li zarokê me xweyî dernakevin û li xwe xweyî dernakevin. Bi hezarê cara me gotiye şerê bira kujiyê nekir. Bira nekuje. Bira îsan neyê kuştinê. Li İtalyayê bi hezaran kes ji bo protestokirina şerê li Ukrayna û Herêma Federal a Kurdistanê dest bi grevê dikin. Tê payîn ku ji derdorên cuda gelek kes dê beşdarî mîtîngê bibin. Komeleya heftê û heştan şehîdên Meha Gulanê li pêşa girtîgeha tîpa Eya Amedî bibiranîn. Di çalakiyê de hat gotin ku dê xwedî li tekoşîna wan derkevin û tekoşîna wan mezintir bikin. Kadroyên pêşengên PKK, Ferhat Kurtay, Eşref Anyık, Mahmud Zengin û Necmi Öner ku li girtîgeha hejmara pêncana Amedê li dijî îşkenceyê xwe şewitandî bûn, di çelemên salvegera wefata xwe de li ser gora jî çalakvanan Ferhat Kurtay hatin bibîranîn. Panelîstên di bîranîna cangoriyên Meha Gulanê de ya DBP wanê de axivîn diyar kirin ku tiştên di heyama 12 îlonê de qewimîn îro di şexsê AKP da berdewam dikin. Li Edeneyê jî şehîdên Meha Gulanê hatin bibîranîn. Hevberdevkê DBP'yê Herêma Çukurovayê Enver Güler got alaya wan a berxwedanê di dilê gelê Kurd de olan dide. Di hefteya Cejna Zimanê Kurdî de konserên hunermendên Kurd û lîstika şanoya bajêra Amedê ya bi navê Don Kîxot ji aliyê şaredariyên AKP û walitiyê ve hatin qedexekirin. Şaredariya Derînceya Kocaeli'ye ya AKP, konsera hunermenda Kurd Aynur Doğan ku da di bîstê Gulanê da li Kocaeli'ye li dar bixe, bi hêceta ne guncav ve betal kir. Gelek kesan bertek nîşanî parvekirina şaredariyê dan. Şaredariya Çayırovaya Kocaeli'ye ya AKP, lîstika şanoya bajêra Amedê ya bi navê Don Kîxot, tevî ku peyman hatibû kirin jî bi hêceta eywan jî organîzasyoneke din re hatiye tahsîs kirin, asten kir. Konsera birayên Metin Kemal Kahraman a li Mûşê dihat plankirin ku di hevdêv Gulanê da bê li darxistin, ji aliyê walitiyê ve hate qedexekirin. Metin û Kemal Kahraman bi weşandina daxuyaniyekê qedexekirina konserê ragihandin. Belê temaşevanê neja. Em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Em ê bi geşedanên nû hefteyeke din jî bi hev re bin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê malpera YouTubeê ya Rojnameya me ya xwebûnê, biecibînin û parve bikin. Heta hefteyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.